مجهولی درستکردنا کلیپەکەنا ئەسترانە حلیما کو دێ بشەوێ دوید ئێتە گوتن و کارێ کلیپکردناوێ لە عێژ گوندێن کە بەندە ئێتە کردن ji bo ku filgilor û dîrokne êne ji bîrkirin û herosa tîpeke milî birolê ekterî û nimayişa cilûberg û dawetên Kurdî radibin. Hunermend wesa behsê vê stranê diket. Behsê filgilorê me şingal diketin şar eşîra pêk têtin me behsê welatiya kiriye û şalka ciwanebiya û herosa qîraniya û simoqiya ji kiriye. Klîpê me ku strana me hindê vegirêde ku keltorê me keltorekî em deyne xweya kirin wekî amaje pêda ku gencê me bi tir çabêjîn piştî ev pêşkeftina derkeftî cilûbergê xwe ji keltorê xwe dîr bîn me diviya ku namekê bigehînî ku tu çabî herdê wî keltorî meselen helbijêrî û tu her şû keltorî meselen Hunermend Ekrem Bîbo xetarî derhênana vê stranê dike tosa behsê merem ji hilbijartina cih û cilûbergan diket. Ev cihema hilbijart da ku klîpekî kurdewarî bitin ji ber ku stran behsî çend eşîret şingalê diketin û welatiye û me grûpîna ji çend kîşkapekê têtir û cilûbergê wan cilûbergê şingalî welatî bin mêzerka welatiye û şalka ciwane. Meca govendeke pêk ve me backgroundekî bo hunermenda çêkirî govenda ji cilkê kurdewarî pêk bêtin her dîsa cilkên lewendiyê Kurdî. Ev strana peyv û awazên hunermend Seîd Osmanin û têda cilûberg û keltorê çendîn hoz û deverên eziyet ête diyarkirin ku li gel wate stranê diguncin. Şewra Xedir Kanala Kurdsat Duhok